Bessam Îshaq, Serokê Encûmena Suryanî ya Sûriyê û endamê Desteya Seroketiya Mesedê mîvanê min e. Birêz Îshaq bi xêr hatî. Her demê te ji Washington, ji Amerîka dikim mîvanê xwe. Vê carê li stûdyo mîvanê min î. Nû ji Rojava hatiye, tu îro ji Rojava hatî. Tu bi xêr hatî. شكرا للاستضافة. Spas ji bo te. Ez gelekî şa me. Gelekî şa me ji ber ku ez li stûdyoya Rûdawê me li Hewlêrê. Gelekî gelekî spas. Birêz Besam Îshaq, tu nû ji Rojava hatî min hez kir pirsa Rojava ji te bikim. Te Rojava çawa dît? Çawa bû? Ez hîro ji Rojava hatim. Ez bi serdanekê çûbûme wir bo maweyî deh rojan û di roja ji dayikbûna Seydayê Mesîh de em bi dengê teqîn û bombebaranê rabûn û piştre me bîst ku şehîd hene, qurbanî hene. Bi rastî roja cejnê bûye rojeke xemgîn bû bo me. Her car di van boneyan de em cejnê xwe şahiyê derbas bikin, li vê carê me bi xemgînî derbas kir. Xelk bandora va tiştî li xelkê hebû. Xelk dilgiran bûn. Min min gelek ray bîstin ku xelkê navçeyê bi aramiyê hest nakin ji ber va topbarana berdewam ji gelek mehan ve. Em dizanin ku Tehdîdên Tirkiyê li dijî navçeyê bû maweyî çend sal e û her tim dubare dibe. Li di vê salê de berî çend mehan dîsa tehdîda destwerdanê hebû ku têkevin nav xaka Sûriyê. Xelkê navçeyê bi aramiyê, bi istiqrarê hest nakin. Em hemû wekî hûn dizanin em hemû em ji em ji krîzan dûr bûn, ji krîzên ku li Sûriyê rû dabûn em dûr bûn û milet pê dihesîn ku ev der aramî ye. Lê piştî ku va van rûdan dest pê kir em dibînin em dibînin ku niha rûdaw û bûyer li navçeya aram li Sûriyê çêdibin. Her wiha her wiha Qesedê Qesedê û xelkê navçeyê DAIŞ ji nav bir û xaka Sûriyê rizgar kir. Ji ber vê yekê jî xelkê vê navçeyê ne layîqî vê encamê bûn ji bo parastina Rojava û ku bibe navçeyeke aram bo her Sûriyekê. Ev cihên ku hatine bombebarankirin ya jî cihên ku têne bombebarankirin cihên ku Amerîkî li wê derê ne. Yanî hêzên Amerîkî li wê derê ne. Nifûza Amerîkiyan e. Okê Rûs jî li wir dimînin, em zanin helwesta Rûsya çawa ye. Tu bi xwe jî li Amerîka dimînî, gelek caran berpirsên bilind yên Amerîkî dibînî. Her kes meraq dike birêz Îshaq, sebeb çi ye ku Amerîka ew qas bêdeng e yanî dengekî derdixe jî ew denga gelekî nizm e li hemberî van êrişên ku çêdibin. Em hemî dizanin ku Amerîka hêzeke mezin e, dewleteke mezin e, li gelek welatên cîhanê bandora xwe û hêza xwe heye. Lê ev hêza ne li her derê ye bi her lîstikvanekê siyasî ve bi her dewletekê re û ev jî ev jî li ser têkiliya Amerîka bi Tirkiyê re nayê tetbîqkirin. Bi taybetî di van deman de bi taybetî ji ber ku şerek heye di navbera Rûsya û Ukrayna de her wiha her wiha tenafusek di navbera Amerîka ûRûsya de heye û Tirkiya vî tiştî bi kar tîne. Ji bo berjewendiyên xwe û Amerîka va tiştan ji bo berjewendiyên xwe bi kar tîne û û Tirkiye hevpeymaneka xwe stratejî ye. Û em jî cîranê Tirkiye ne. Li vir jî li Kurdistana Iraqê jî û li Sûriyê jî em cîranê Tirkiye ne. Em naxwazin ku têkiliyên me bi Tirkiyê re ne baş bin. Lê hindik caran cîranê te berjewendiya xwe nizane. Em tiştê ku Tirkiye dikin Tirkiye tiştî dike her kes pê dibîse li Kongresê de di Encûmena Rûspiyên Amerîka de û va van topbaranên Tirkiyê zirar bi navê Tirkiyê li Amerîka kiriye û ev tişta bertekên bertek li ser asta Kongres û li ser asta Encûmena Rûspiyan çêkir. Her wiha ji bo ji bo berjewenda Tirkiye jî ku balefirên Amerîka F-16 bikire. Her wiha ji mesleheta wan re ku Swêdê Swêdê tevlî hevpeymana NATO nekin. Yanê ev têkiliya dide û distîne û em bi wan re dibên bi rastî û ev rewşa ne pêkan e ku berdewam be, pêwîst e aramî li vê navçeyê heye. Va nevçeya ku hêzên Amerîka li vir in ji bo şerê terorê û şerê terorê li li ser xelkê navçeyê û xortê navçeyê disekine. Hêzên Sûriye Demokrat Endamên Hêzên Sûriye Demokrat şervanên xwe zarokê vê navçeyê ne, xelkê vê navçeyê ne. Heger ev navçe ne aram be, yanî armancê va topbaranê dixwazin vê navçeyê vala bikin. Çima meselen alternatîfeke wê ya din tune? Niha Amerîka li gor ku em dibînin ev çend roj in Tirk êriş dikin, Amerîka ne garantî ye ji bo Mesedê û Hesedê û rêveberiya xweser. Tu deriyekî din tune birêz Îshaq ku hûn lê bidin. Mesela çima hûn pêwendî bi weke nimûne çima hûn berê xwe nadin Şamê? Çima hûn berê xwe nadin Rûsya? Yani Amerîka eger we naparêze, çima hûn pêwendiyê xwe bi Şamê re xurt nakin, çima hûn pêwendiyê xwe bi Rûsya re xurt nakin? Belkî ew bibin dostên ku li pişta we bin li hemberî van êrişên Tirkiyê. Yan jî bibe riyek ji bo çareserkirina krîza di navbera we û Tirkiyê de. Gotina te rast e 100%. Me bi hemû van aliyan re hewl da û em hîn jî hewl didin ku têkiliyên baş û gotûbêjên baş ku di aramiya navçeyê de beşdar be û gotûbêjên me li gel rejîmê her tim digihîşte deriyekî girtî. Hew dixwazin rewşê vegerînin wek bera 2011 û ev tişta ne pêkan e. Ev tişta yanê di jiyana mirovan de her rojek ji roja berî wê cuda ye. Heta niha rejîm yanî bawer nake ku rewş hatiye guhertîn û her tim dixwaze ku pêwîst e ew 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 rakirê ala guhertinê be. Û ew jî rejîma Sûriyê jî weke Tirkiyê zirarê bi xwe dike. Ji aliyê Rûsya ve em her tim em her tim gotûbêjan bi Rûsya re dikin. Heta li Washingtonê em dîplomatên Rûs dibînin û gotûbêjan li gel wan dikin. Lê mixabin nakokiyên Rûsya û Amerîka. Hûn amade ne destên dostaniyê dirêjî Tirkiyê bikin? Me pêştir bi ji Wîlayetên Yekgirtû yên Amerîka re gotiye ku em di Mesedê de em em bi ketina Amerîka da ku nakokiyên di navbera Sûriyan de, navbera Kurdan û hemû pêkhateyên Sûriyê de, tevî ku Sûriyê mixabin. Bi karên ne baş re bû ku gelek gelek xaka Sûriyê dagir kiriye li Efrînê û li Serê Kaniyê û her wiha zirar gihandiye gelê Kurd li Sûriyê û em jî hemû pêkhateyên Sûriyê em bi vî tiştî razî nabin. Em razî nabin tiştê ke li Efrînê rû dayî weke guherîna demografîk û ev tişta me li tişt ti dera nebîstiye ji bilî ku Îsraîlê ew tişta bi serê Filistîniya anîbû û li Wîlayetên Yekgirtû yên Amerîka ku em niha gihîştine vê astê bi Tirkiyê re. Em hêvî ne ku gotûbêj hev in lê em lê şirûtê me di vê tiştî de hene. Şertê we çi ne birêz Îshaq? Mercê we çi ne birêz? Pêwîst e Tirkiye ji xaka Sûriyê vekişe ji ber ku Sûriye dewleteke desthilateke wê heye li gor yasayên navdewletî pêwîst e rêz li yasayên dewleta bê girtin û Sûriye endameke di Encûmena Asayîşê ve û pêwîst e Tirkiye ji Sûriyê derkeve di hilbijartinên serokatiya Tirkiyê de Hindek axaftin derbarê kişîna ji Sûriyê hebû. Ew baş dizanin ew çi dikin. Ew baş dizanin vê yekê û em jî em jî tevî hemû nakokiyan em Tirkiye wek cîran dibînin û pêwîst e em çareser bikin nakokiyan. Metirsiyê li ser Tirkiyê çêdikin ji ber ku Tirkiye dibêjin hûn xeterê çêdikin ji ber wê yekê jî ew êriş dike. Mesedê, Hesedê, Rêveberiya Xweser xetereke, metirsiyeke li ser asayîşa Tirkiyê. Bi dîtina min bi dîtina min na em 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 bi ezmûneke siyasî rabûn li ser erdê li bakurê Sûriyê ku ku ew tiştê li erdê rû dide xuya bike û nîşanî xelkê bide û ev ev renga û renga li Tirkiye heye û li Iraqê heye. Em dixwazin ku ez ezmûnekî çêbikin ji pêkhateyan û ji pirrengiyê ku hemû pêkhate tê de beşdar bin. Lê mixabin Tirkiye Mixabin ew Tirkiye ji wê yekê ditirse û ew Tirkiye bawer dike ku ku hêza wê lawaz dike lê pêwîst e Tirkiye pêwîst e Tirkiye li dewletên ku li li dewletên ku li ser esasê federalî hatine hatine damezrandin weke Amerîka û bi rastî ew dewletane dewletin serkeftî ne di warê aborî û siyasî de. Yanê Tirkiye wê wê pêwîst e Tirkiye pêwîst e Tirkiye piştevaniya ew grûpên tundrew neke ji ber ku ev yek ne ji bo berjewendiya Tirkiyê ye ji bo pêşeroja cîhanê. Yanê niha Zanîn li cîhanê heye û û. Gelek spas Bessam Îshaq Serokê Encûmena Suryanî û ya Sûriyê û endamê Seroketiya Mesedê ji Amerîka hatibû ji Rojava hatibû mîvanê min bûyî gelek gelek spas ji bo ji bo mêvandariya we. Gelekî spas zor zor spas kêf xweş bû.